Odeya Pêşesazî ya Kantona Qamişlo êdî kongreya xwe ya duyemîn li dar dixîne. Bi vê yekê nûçegihana me Cûdî Elî li gel me hazir e û wê agahiyan ji me re ragihîne. Cûdî dema te xweş be, agahiyên zêdetir di derbarê vê kongreya ku hatiye lidarxistin em dixwazin ji te nas bikin, kerem bike şan ba te yî. Belê Aras dema te û hemû temaşevanê jî xweş be. Ji xwe îro odeya pîşesazî bi taybet ya kantona Qamişlo kongreya xwe ya duyemîn li dar dixe li bajarê Qamişlo li cihê xwe yê ku dikeve aliyê pîşesaziyê yê li bajarê Qamişlo li navenda xwe li dar dixe. Ji xwe na kongre dest pê kiriye. Ew jî di bin dirûşma Pîşesaziya me nasnameya me, afirîneriya me, hêza me ye di bin vê dirûşmeyê de li dar dixe. Hem mirov dikare bije sazî jî hem jî wek mêvan jî hem endamên odeya pîşesazî bi xwe ku wek yekîtî jî di nav xwe de xwe bi rêxistin dikin endamên wan hazir in kesên ku xwedî kargeh in kesên ku di herêma pîşesazî ya bajarê Qamişlo de kar dikin ew jî li vê derê hazir in û beşdarî vê kongreyê bûne. Ji xwe dixwazim berî derbasî bername û tiştên ku hatinî kirin bibim. Ez hinek agahiya bidim. Ji xwe Odeya Pîşesazî sala 2014 hate avakirin. Xwe bi rêxistin kir li hemû herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê. 2023 jî yekemîn kongreya xwe li dar xist. Îro car din piştî du salan kongreya xwe ya duyemîn li dar dixe. Ji xwe helbet di nava van du salan de gelek guhertin jî hatin çêkirin. Em ê wan guhertina ji mîvanê xwe ji xwe bipirsin lê dîsa jî bi navê Yektiya Odeya Pîşesaziya Bakur Rojhilatê Sûriyê Aîda Îbrahîm ji xwe weke nameyekê xwend ku nameya wan jî tê de behsa xebatên pîşesaziyê bi giştî dike, armanca wê çi ye, çawa xwe bi rêxistin dike, di nava civakê de bi çi awayî dikare di aliyê aborî de rêxistinekî xwe çêbike hat xwendin. Piştre jî şêwermenda TEV-DEM'ê Fîdan Seydo jî axivî û wê jî behsa rewşa siyasî bi giştî kir. Niha jî ji xwe kêliya ku berî em beşdarî bernameyê bibin jî rapora du salan ya kar û xebatê tê nirxandin. Ez dixwazim niha bêhtir ji mêvanê xwe bipirsim. Ezem El Ehmed rêveberê Yekîtiya Odeyên Pîşesazî ya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bibûrin Ezam Ehmed kerem ke mamoste vê derê dema te xweş be bibûrê me navê te şaş kir. Pirsgirêk nîne ser çavê em gelekî bi xeyr. Mamoste ez dixwazim behsa vê bikim. Ev du sal in we kongreya xwe li dar nexistiye. Îro roj ya duyemîn li dar dixine. Di nava va du salan de guhertinekî çawa hate çêkirin? Di odeya pîşesaziyê him di aliyê wê pratîk de him jî di aliyê wê rêxistinî de. Ez bawer im sîstema yekîtiyan û meclîsan jî xwe di nav de bi rêxistin dike. Belê ser çava gelkî bi xêr ji we re û ji çemefijaniyê we re giştî re ser çavê min. Bi rastî ev kongre em her du sala wêna derdixînin. Em weke Xurfê Sînayê ji Bakurê Sûrî di nav xwe de rêxistina wênakê muqataata hene û Piştî nake jî mecalisê ê bajar ew hene tê de. Em her du sala vê kongreyê derdixin. Her salane mu'temerekî wana giştî çêdibêt. Heve sînayê ku heyî, herefiyê ku heyî tê de beşdar dibin. Çi pirsgirêkê wana ke hebin, daxwaziyê wana ke hebin, di kîja milî de bê em weke xurfê sînaa Piştgihê wan nake ne yanî em heqê wan nake, mavê wan nake em diparêzin. Dihêlin ku wek sîstema xwe bi xwe em wan nake teva ê sînayî dawet dikin. Meclis çêdibe yan weke ê herefîne niha meclisê wan nake heye ê miamila sînaa mecalisê wan nake hene û. Ev hemû beş jî girêdayî pîşesaziyê ne. Rast e. Girêdayî wê nake ne û her wiha yê di wanakê de yekîtiyê wanakê hene di nav de xwe bi dirêxistin dikin. Li canê golcem wanakê hene ê ku herefî hebin meselen hene ê lijnê silhê hene di nav wanakê de û ê derkevin ser hewadisa wanakê ku teqdîra wanakê dikin. Her wiha xidmetekê yanî dikin ji vê civakê re bi milekî tenzîmî ku saziyê ew cîhetê ku Pirsgirêkê wanakê hebin ew nakê bi xwe bi xwe dişewbênin, piştî golîcanê ku çêbûne ji wanakê ne. Yanî dixwazim bêjim min û ev odeyê sînayî ye ji civakê bi xwe ye wa xwe tev de xwe bi rêxistin dike, xwe bi tenzîma wê nakê bêhtir dibê muhamî dîfa ser her kesî sînayî û her wiha jî mavê civakê jî diparêzê. Di wir de di wa lijneyê silhê de gava şeka wî çê dibe, dea wî çê dibe, herdu mila digihêne hevdu, wanakê pirsgirêka wanakê hel dike. Her wiha got milê rêveberiya xweser wanakê de bin carna gava mazot nayê wezandin te nihakê kongira xwe de jî gotin û piçekî awazî çêbûye. Milê mehruqata wanakê û miamilê me hinek ji wanakê hatine girtin jî piştî ew êrîşa dewleta Tirkî li ser xaka me bû ta û cihê me wanakê bû. Bi rastî gelek miamilê me ji wanakê jî hatine girtin. Ew jî ji bo wêna jî piçekî vegerandine gavek hate vegerandin. Pêş wê disa werin vekirin? Ji bo wênakê jî nihakê ji bo vê nuqteyê jî bi taybetî li milê Dêrikê, li milê Girkêlegê û Tirbespiyê her wiha jî nihakê di nav de em haziriya û Amûdê mentiqê sînaetê de ava dibin ji bo ku em karîbin cihekî wilo normal bê ji sînaiya re bê karîbin karê xwe tê de bikin. Bajar jê re wek herêma pîşesazî veqetandî ez bawer im li ser ya mirov bike berî Dêrikê û Girkêlegê Cihên sînaha jî dibêjin hatiye veqetandin. Niha li wir weke pratîk kar lê tê kirin yanî pîşesazî ji hundir bajar derketiye? Ya ku niha ji bajêr derketiye Dêrikê ye û Girkêlegê ye. Ew nake gihayê nisiba ku em bêjin 90 sedî derketine. Tenê ê Hedad û ev tiştê wilo hasin çêdikin ew jî niha ke weke pirsgirêkekê heye em dixwazin ê nû ku Nêzîkî civakê bin neçin mentiqa sinayê ji bo wilo ew beş tenê hatiye sekinandin nakê heya ku em binerin em ê çawa wanakê jî bi rêxistin bikin di wir de û Dêrikê tevahî ger derketiye ji bajêr çûye mentiqa sînaa Amûdê hîna ewna bi dawî nebûye ema piçek jê jî wilo xebat jê re bûye ji bo ku karîbin wa herefîna sînayê xwe teva bibin wê mentiqa sînaa ya ku nû me ava kiriye. Ez vê jî dipirsim te bêhtir alî rêxistinî de dest pê kê ku vê dawî hinek di alî pratîk û karên ku dikin ji xwe Li Qamişlo jî em bêjin vê salê gelekî proje hatin çêkirin. Herî dawî ya rakirina erebeyên ku bi salan e di nava sînayê de xirabûyî mane ku him zirarê li derdora xwe û şînkayiyê dike him jî em bêjin dîmenekî nexweş dide. Di vê derê jî projeyek wiha bû. Ev proje gihîşt serî çawa bû? Her wiha zanê ew pirsgirêkeke di nav mentiqa sînaa bi xwe de hebû bi rastî. Ji bo wênakê jî me bi cîhetê ku eleqedar in vî kariyê me bi wara Eleqedar kir, me bi wan re şopand, me kir. Yanî em gihan astekê ku em gihanin ha dawiya wê nake û em rajnê de ji mentiqa Sîna. Dîsa jî em dîsa derfê dine wan nake û ew bi xwe werin rajnê de ji ber ku wexta ku em bibin yanî wê dîsa bibin weke belakî ser serê me em ê dênên kur yanî yan em ê wan nake çawa telef bikin. Ji bo wilo jî yanî em hewl didin em dîsa mecaleke dî didine wan nake werin bibin rajnê de ew bi xwe yanî erebê wan nake ne Bi kar bênin baştir e. Yanî wek sînaha bi rastî gelekî astangiyê jê dikişînî. Yanî weke şaredariyê jê astangî jê kişand weke goyê zift kiribane yan tiştên wê kiribane bi rastî niha di vê demê de wilo piçkî ew lewazî çêbûye ji bo va seyarê got sînaha de sekinîne û hasinê got sînaha de sekinîne û ji bo wilo jî yanî niha bi rastî piştî sersalê wê dîsa jî nefsa bernamca ewelî got pê me xwe kiribû em ê berdewam bikin ema weke Mecala ku gelekî berdewam bike wê nebe, wê ji bo sîna hasina derxin ji sîna. Belê, yanî vê ji xwe kongreya xwe niha win dar dixin. Wê kongre hîna berdewam bikin, niha rapor tê xwendin. Weke plansaz, naxwazim hemû plansaziyê bêjim ji ber hîn kongreyê de wê fermî werin gotin. Bes heger karibin xalekî ku win bînin ziman, yanî plansaziyekê ya projeyek mezin ku dayê pêşiya xwe di vê kongreyê de wek biryar bigirin ango di pêşerojê de pêk bînin heye? Rastî nihakê ji te dî me dixwest ku bi taybetî ez mentiqa Qamişlo te dî nihakê ji bo sînaha wê nake em difikirîn me got em mentiqeke sînaha ji wan re cehiz bikin ji nav bajêr derxînin. Ê niha em ê dixwazin nerîna gel bêhtir were girtin ew bi xwe biryara xwe bidin ên ku karîbin derxin ji sînaha ji vê mentiqê yan te dî girêde bûye meşafiyê li dora me aviyayê dora me çêbûye me dixwest got em tiştekî wilo em difikirîn bi rastî ê niha em dixwazin nerîna wan nake bi rastî em bigirin bêhtir û her wiha jî nizama daxilî jî hate nûkirin, guhertin berê xurfê sînaa sicilatê sînaa danawanakê hate guhertin hekê hindamtiya sînaa danawanakê ji bo ku ew hindamtî jî heqekî bidê me yanî karî bê dîfaa wanakê bikê û wa biparêzê.